Baş xwendekarên hêja, hûn çawa ne? Li vê dê em gihana beşeke nû, beşa şeşa wana yekê. Rojavayê Kurdistanê. Rojavayê Kurdistanê. Niha li vê dê destpêkê em werin rewşa Kurdan di dema desthilatdariya Ferensayê de. Rewşa Kurdan di dema desthilatdariya Ferensayê de. Li vê dê me got dema ku Kurdistan hate parçekirin. Yanî li vê dê ji xwe bi taybetî kengî piştî şerê cîhanê yê duyem. Li vê dê Kurdistan tê parçekirin. Li vê dê jî Ferensa desthilatdariya xwe li ser Rojavayê Kurdistanê dê meşandin. Ji xwe me got, me got Îngilîz çûn Bakurê Kurdistanê û di heman demê de jî Ferensî hatin Sûriyeyê. Li vê dê dema ku Ferensa gihişt Sûriya li vê dê wek Îngilîzan ramyariya parçe bike, belav bike û bi rê ve bibe ji xwe re da nîşankirin. Yanî ramyariya parçe bike, belav bike û bi rê ve bibe dana meşandin. Li vê dê her cûreyên stemkarî û bêmafiyê li ser gelê Kurd dana meşandin. Ji xwe li vê dê di heman demê de, di heman pêvajoyê de hevkarî di navbera Ferensa û Tirkan de hebû. Yanî li vê dê hevkariyek, dijminatiyek di navbera anî em dikarin bêjin yekîtiyek di navbera dewleta Ferensa û Tirkan de hebû li dijî Kurdan. Ev jî kengî hat tepisandin di bîstê mijdara sala 1920an de di vê dê 21ên de pêk hatibû. Di bîstê mijdara sala 1920an de hatibû pêkanîn. Niha li gorî vê ji xwe Kurdistana Sûriya ew Rojavayê Kurdistanê dibe beşek ji Sûriya. Yanî ji dibe beşek ji erda Sûriyayê û jê nayê qutkirin. Li vê dê jî kesên Ereb yên ku li Sûriyayê jiyan dikirin dane xuyanîkirin ku Kurd yanî li vê dê ti mafê wan li ser vê xaka Kurdistanê tune ye. Li vê dê jî bi taybetî kengî, bi taybetî piştî serhildana Şêx Seîd. Dema serhildana Şêx Seîd bi dawî dibe li vê dê her kesên ku ji vê serhildanê reviya bûn û derbasî Rojavayê Kurdistanê bûbûn, li vê dê ti mafên xwecihî nedan wan. Ti mafê xwecihî nedan wan. Li vê dê jî Ferensa dixwest ku serokeşîrê Kurda hêzeke hevkar ji wana çêbike wa bi xwe ve girê bide. Yanî li vê dê Ferensa nedixwest ku Kurd bi tena serê xwe bibin dewletek û artêşa wan hebe, li vê dê jî dixwestin ku artêşekê ji van hêzê Kurda ava bikin û wa jî bi xwe ve girê bidin. Li vê dê jî li hemberî van stemkariyan û li hemberî vê bêmafiyê li vê dê jî gelek serhildan li Rojavayê Kurdistanê hatine avakirin. Gelek serhildan jî li Rojavayê Kurdistanê hatin avakirin. Li vê dê me got rewşa Kurdan çawa bû? Rewşa Kurdan Kurd di bin stemkariyê de bûn, di bin tundiyê de bûn, di bin desthilatdariya Ferensayê de bûn. Li vê dê jî her cureyên nebaş û her ramyariyeke her nebaş li ser Kurda hate meşandin. Li vê dê jî me got di encamê de gelek serhildan li Rojavayê Kurdistanê hatine avakirin. Yek ji va serhildana, serhildana Beyandûr, serhildana Toşa Amûdê û serhildana Ğûta û Şamê. Serhildana Beyandûr, Serhildana Toşa Amûdê û Serhildana Ğûta û Şamê. Niha destpêkê em werin Serhildana Beyandûr. Serhildana Beyandûr ev ne di kîjan salê de çêbûye? Ev serhildan di sala 1923 de çêbûye. Ev serhildan di sala 1923 de çêbûye. Li hemberî kî bû? Li hemberî ramyariya Frensayê bû. Li hemberî ramyariya Frensayê bû. Li vê dê dibêjê fermandarê hêzên leşkerên yên Frensayê yên bi navê Rokan. Dibêje li vê dê yani wek em bêjin ramyariyeke Frensiya bi Fermandarê Ferensiya li vê dê ê bi navê Rokan ev ser li dijî Kurdiyan ê Beyandûr hat avakirin. Li vê dê jî dibê ev serhildan bi alîkariya Kurdên ku li herêmê jiyan dikirin. û erebên li herêmê jî jiyan dikirin. Yanî em karin li vê dê bêjin hevkariyek navbera gelê Kurd û ereb de di wê demê de çêdibe li dijî dewleta Ferensayê. Li vê dê jî divê gelê herêmê li hemberî dewleta herî mezin û bihêz a cîhanê di wê demê de bi ser ket. Yanî li vê dê gelê beyandûr, gelê herêmê bi alîkariya Kurd û Ereban serhildana wanakê li dijî Ferensayê bi ser ket. Sedema wê yekê çi bû? Sedema wê yekê parastina dibêje yekîtî di navbera gel de çêdibe ji bo parastina nirx û çanda netewî, ji bo parastina çand û nirxên netewî. Me got serhildana Beyandûr sala 1923 de çêbûye lê hemberî dewleta Ferensayê a dagirker hatiye avakirin. Li vê dê me got yekîtiyek navbera eşîrên Kurda û Ereban de hatiye avakirin. Li herêmê jî serkeftinên mezin li hemberî vê dewleta Ferensayê çêbûne. Sedema wê yekê jî ev bû ku parastina mafê xwe yê netewî û çandî bi dest xistina. Niha em werin toşa serhildana toşa Amûdê. Serhildana toşa Amûdê ji xwe di vê demê de jî di vê pêvajoyê de jî em karin bêjin di sala 1926 de jî serhildanek çêbûye û di sala 1937 de jî serhildaneke dî jî li Amûdê çêbûye. Niha em werin serhildana 1926. 1926 a li vê dê dîsa serhildanek li Amûdê çêdibe. Çima? Ji ber ku li dijî ramyariya dewleta Ferensayê bû. Yanî ev serhildan jî li hemberî Ferensayê hatiye avakirin. Berxwedan ji aliyê gel û şoreşgeran Berxwedanek hatiye avakirin ji gel û şoreşgeran ji xwe pêşengê vê serhildanê jî Seîdê Axayê Deqorî. Seîd Axayê Deqorî li vê dê ev serhildan ava kiriye ji xwe alîkariyên xwe ji eşîran, eşîra Mila ya li herêma Dirbêsiyê û eşîra Kîkan a li herêma Amûdê jî em karin bêjin alîkariya xwe ji her du eşîran standiye. Li vê dê di destpêkê de ev serhildan bi serkeftin ev encam dibe. Yanî ev serhildan destpêkê bi serkeftin encam bû lê dema ku Ferensa metirsiyê dibînê û dibînê bê çiqa ev Wek em bêjin ev bajarê Amûdê li ber xwe didê, li vê dê jî li her çar yanî em karin bêjin hêzên xwe dibê ser bajarê Amûdê û her çar bajarê Amûdê jî ji her çar aliyan ve jî dorpêç dike. Li vê dê Seîd neçar Seîd û hevalên wî û malbatên wî neçar dimînin ku ji Amûdê derkevin û berê xwe bidin Bakurê Kurdistanê. Me got serhildana 1926 an li vê dê kî pêşengê vê serhildanê bû? Me got Seîd Axayê Deqûrî. Seîd Axayê Deqûrî. Li vê dê alîkariya xwe ji kî stand? Alîkariya xwe ji eşîra Mila ya li herêma Dirbêsiyê û eşîra Kîkan ya li herêma Amûdê li vê dê alîkariya xwe ji her du eşîran stand. Destpêkê ev serhildan serkeftin encam dibe, lê piştî ku Ferensa metirsiyê dibînê, li vê dê bi hêzên xwe, bi leşkerên xwe, bi yekîneyên xwe bajarê Amûdê ji her çar aliyan ve dorbêç dike, li vê dê Seîd neçar dimêne ku ji Amûdê bireve û derbasî Bakurê Kurdistanê bibe. Li vê dê ev serhildan em karin bi vî awayî bi dawî dibe. Niha em herin di heman demê de serhildana 1937. Di heman pêvajoyê de serhildanekî serhildaneke dîl cem tê avakirin, serhildana 1937. Di sala 1937 de li vê dê Ferensa li Amûdê qereqolên xwe dê avakirin. Ferensa li Amûdê qereqolên xwe dê avakirin. Li vê dê dema ev qereqol tên avakirin, ev qereqol ne li gorî çand û kevneşopiyên gelê Amûdê bû. Li vê dê jî ev qereqol jî dibine sedema bingihî ku pirsgirêk di navbera misilman û xiristiyana de çêbibe. Li vê dê jî bi vî awayî gelê Amûdê dest bi serhildaneke xwe kir û li vê dê jî dîsa li dijî Ferensa derketin. Li vê dê jî êrîşî qereqolê Ferensiyan kirin. Li vê dê jî Ferensa neçar dimînî ku bi balafirên xwe. bajarê Amûdê bombebaran bike. Me got di heman pêvajoyê de di sala 1937 de divê dê Ferensa qereqolên xwe li Amûdê didê avakirin. Ev qereqol ne li gorî berjewendiyê gel bûn û yanî em karin bêjin dûrî kevneşopiyên gelê Amûdê bûn û dibû sedema bingehîn ku pirsgirêk û nakokî di navbera gelên misilman û suryan de çêbibe. Li vê de jî gelê Amûdê êrîşî va qereqola dike. Di encamê de jî Ferensa bi balafirên xwe êrîşî Amûdê dike û bombebaran dike. Niha em herin serhildana Ğûta û Şamê. Serhildana Ğûta û Şamê ev jî ev serhildan kengî çêbûye? Ev serhildan bi alîkariya gelên Kurd ê ku li herêmê jiyan dikirin. Yanî ev serhildan bi alîkariya gelên Kurd ên ku li herêma Şamê jiyan dikirin ava bûye. Ji xwe li vê de jî serokê vê serhildanê Ehmedê Beravî û Mehmûdê Berazî bûn. Ehmed Beravî û Mehmûdê Berazî bûn ev serokê vê serhildanê bûn. Ji xwe di heman demê de jî li vê dê hevkariyek di navbera Tirk û Ferensiyan de hebû li dijî Kurdan. Yanî li vê dê em karin bêjin hevkariyek di navbera Îngilîz û Tirkan de çêdibe li dijî Kurdan. Kurd jî li hemberî vê stemkariyê, li hemberî vî tundiyê dest bi avakirina partiyên xwe yên ramyarî dike. Kurdên Rojava dest bi avakirina partiyên xwe yên ramyarî dike. Partiya yekem a bi navê Partiya Demokrata Kurdistan a Sûriye, Partiya Demokrata Kurdistan a Sûriye li Şamê hatibû avakirin di sala 1957 de. Partiya Azadî ya Sûriyeyê Partiya Azadî ya Sûriyeyê li Qamişlo hatibû avakirin di sala 1958 de. Yekîtiya Ciwanên Demokratîk a Kurd Sûriye Yekîtiya Ciwanên Demokratîk a Kurd a Sûriye ev her sê partî jî di heman demê de hatin avakirin. Niha em werin rewşa Sûriyeyê, ramyariya Sûriye li ser Kurdên Rojava û Kembera Erebî. Ramyariya Sûriye li ser Kurd û Kembera Erebî. Li vê dê bi piştî Şerê Cîhanê yê Duyem. Ango di sala 1946 de li vê dê kîneyên dewleta Ferensayê ji Sûriyeyê derdikevin. Yanî li vê dê bi peymana li vê dê piştî Şerê Cîhanê yê Duyem bi dawî dibe Ferensa ji Sûriyeyê derdikeve. Dema Ferensa ji Sûriyeyê derdikeve li vê dê em karin bêjin desthilatdariya Ereban li ser Kurdan tê xuyakirin û diyarkirin. Desthilatdariya Erebên Ereban li ser Kurdan tê diyarkirin. Li vê dê gelê Kurd wek parçeyekê ji Sûriyeyê nedihatin pejirandin. Yanî Kurd wek parçeyekê ji Sûriyeyê nedihatin pejirandin û dixwe li vir jî Ereba Kurd weke dijminan ji xwe re hesab dikirin. Ereban Kurd weke dijmin ji xwe re hesibandin. Ji xwe di vê de jî li doza Kurdan bi ti yanî doza Kurdan wek pirsgirêka ramyarî nedihat dîtin. Lê ew jî wek pirsgirêkeke çandî lê meyze dikirin. Yanî doza Kurdan, pirsgirêka Kurdan ne wek pirsgirêkeke ramyarî bû, yanî ne wek pirsgirêkeke ramyarî lê dinêr lê dimeyzandin. Wek lê wek pirsgirêkeke çandî lê dihat meyzekirin. Bi taybetî kengî em karin bêjin sala 1950 û şûnde. Di vê dê em karin bêjin ramyariya dewleta Sûriyeyê li ser Kurdan ji hinga dest pê dike heya roja me ya îro jî didoma. Niha li vê dê me got gelek ramyariyê Sûriyeyê li ser Kurda hebûn, gelek ramyarî hebûn. Yek ji wana gelê Kurd ji gund û bajarê xwe bi darê zorê koçber bûn û di şûna wan jî gelê Ereb bi cih bûn. Me got gelê Kurd ji gund û bajarên xwe bi darê zorê hatin derxistin û koçberkirin û di şûna wan jî gelên Ereb hatin bicihkirin. Beşeke mezin ji Kurdên Rojavayê Sûriyeyê bê nasnama hiştin. Beşeke mezin ji Kurdên Sûriyeyê bê nasnama hiştin. Asya qedexekirina cil û bergên Kurdî, qedexekirina cil û bergên Kurdî, a çara jî qedexekirina çand û zimanê Kurdî. Û yên ku li dijî van kiryaran jî tev bigerê ew taybet in zindanê. Yanî yê ku li dijî va ramyariyê wa û pergala wa tev gere hebane jî ew taybet in zindanê. Li vê dê jî dibê cih nedidan xwendekarên kurd. Cih nedidan xwendekarên kurd û mafê wan jî yên xwendinê tune bûn. Mafê wan jî yên xwendinê tune bû. A şeşa di refroma çandiniyê de. Li vê dê ji xwe me got refromek çêdibe, guhertinek çêdibe di belavkirina erdan de. Li vê dê jî dibê ev erd li cotyarên ereba têne belavkirin û ti xak û ti erd nagihê kurdan. Li vê dê dibê tenê tenê ew xak li ser cotyarên ereba tên belavkirin. Niha li vê dê jî Ji bo tinekirina ji bo tinekirina Kurdan di vê de jî projeyek tê avakirin. Ev proje jî bi destê Mihemed Talib Hilal tê avakirin. Projeyek tê avakirin ji li hemberî Kurdan. Ev proje jî kesek kesê ku ava kiribû ji xwe me got di sala 1963 de ava hatibû avakirin bi destê Mihemed Talib Hilal. Mihemed Talib Hilal. Li vê de jî ev proje wiha hatibû nivîsandin. A yekê dibe dewletê koçberiya bi darê zorê meşand. Dibêje dewletê koçberî bi darê zorê da meşand yanî wek me gotî gelê Kurd ji gundê xwe û bajarê xwe bi darê zorê hatin koçberkirin û li şûna wan jî gelê Ereb hatin cihkirin. A di duwa li ser civaka Kurd li ser civaka Kurd ramyariya cehaletê ramyariya cehaletê dane meşandin yanî dibistan li herêmên Kurdî nehatine vekirin dixwestin ku Kurd jî di nava nezanîbûnê de bimênin. A siya deriyê karkirinê li hemberî Kurda hatin girtin yanî ti riyê karkirinê li pêşiya Kurda nebûn ti kar nebû ku ji xwe re bikin, di vê de jî Kurd neçar diman ku derkevin derveyî welat ji bo ku ji xwe re karekî bibînin. A çara nasnameya olî ji şêxên Kurdan standin û xistin distê şêxên Ereban de. Nasnameya olî ji distê şêxên Kurda derxistin xistin distê şêxên Ereban de. A pênca di nava Kurdan de lihevnekirinek çêkirin. Yanî li vê dê dixwestin ku Kurd xwe bi xwe bi hevdû şer bikin û hevdû tune bikin. Li vê dê jî dibê pargehên leşkerî ava kirin, pargehên leşkerî jî ava kirin û mafê hilbijartinê jî ji distên wan derxistin. Yanî digotin kesê ku nizanibe bi erebî biaxive ew mafê hilbijartinê jê re tune ye. A şeşa anîna mirovê ereb li cihê kurdan û li ser sînoran. Yanî li vê de jî gelê ereb danîn li cihê kurdan bi cih dikirin, bi taybetî jî herêmên sînoran. Bi vî awayî desthilatdariya Sûriyeyê li vê de jî ramyariya Sûriya ev proje yek bi yek bi kar anî. Yanî Mihemed Talib Hilal projeyek danî pêşiya xwe, gozê va ramyarî, va kiryarên nebaş li ser Kurda tên dimeşandin. Di vê de jî di rastiyê de jî dewleta Sûriyeyê ev ramyarî û ev proje yek bi yek di heqê Kurdan de dameşandin. Ji xwe wek me gotî navê gundê Kurdan jî guhertin yanî çawa dikirin navê gundê Kurdan guhertin xistin erebî û di navbera her bajarekî Kurd û Kurd de bajarekî ereb dan avakirin ji bo ku Kurd dûrî kevneşopiyê xwe û çanda xwe bikevin ji bo ku Kurd zimanê xwe ji bîr bikin. Di vê de jî dihat xwestin ku gelê Kurd ji gelê Ereb were qutkirin. Yani dixwestin ku dijminatiyek bikeve navbera gelê Kurd û Ereb de. Di vê de navê yek ji van astengiyan kembera Erebî bû. Di vê de navê yek ji van astengiyan kembera Erebî bû. Di vê de dema gelê Ereb ji Reqayê anîn Van herêmê me li vê dê jî ew li herêmê me bi cih kirin û li vê dê jî derdora gundên Kurdan jî gundê Ereb hatin avakirin. Niha em werina dema Hafiz Esed û desthilatdariya Be'es. Dema Hafiz Esed û desthilatdariya Be'es. Li vê dê ji xwe me got dema serokê Dewleta Iraqê ê bi navê. Navî Ebdulkerîm Qasim tê guhertin yanî li ser textê tê rakirin. Di vê dê li şûnayê kî dikeve cihê wî de? Seddam Hisên dikeve cihê wî de. Seddam Hisên jî ew jî yek ji endamên Partiya Beis bû. Yanî li wê dê wî jî Partiya Beis li Iraqê dida meşandin. Di heman demê de jî guhertin li Sûriyeyê jî çêbû, yanî ew guhertinên ku li Iraqê çêbûn bandor li Sûriyeyê jî kir. Li vê dê jî Hafiz El Esed li vê dê ew jî em karin bêjin serokê artêşekê bû, li vê dê li dijî dewletê şer kir û ew jî bi serkeftinê xwe ket ser textê û wî jî roj bi roj desthilatdariya xwe ya Beis li ser gelê Sûriyeyê dameşandin. Dibêje Partiya Beis li Sûriyeyê hemû kar û barên desthilatdariyê bi xwe ve girêda. Yanî desthilatdariya Beis li Sûriya bi pêşengtiya Hafiz el Esed di vê de jî kar û barê herî desthilatdar û nebaş bi xwe ve girêda. Yanî her kiryarên nebaş li ser Kurda da meşandin. Ji vir û şûnda Sûriya keta rewşa ewarta. Sûriye kete rewşeke awarta, ji xwe li vê dê jî di dema Hafiz Esed de gelek refrom û guhertin çêbûn. Yek ji van refroman avakirina encûmana gel, avakirina encûmanên gel. Li vê dê encûmana gel em karin bêjin eniya herî jor bû na di dewletê de, eniya herî jêr bû. A netewî, eniya netewî bû. Di nava vê eniyê de jî gelek partî hebûn. Di vê dêroka em bêjin Meclis Şe'b, Meclis Şe'b hat avakirin. Di nava vê encûmanên gel de gelek partî hebûn. Ev partî jî ti bandora wan a li nava civakê de tune bûn. Li vê dê em karin bigihin encamekê ku Partiya Beis li Sûriyeyê ne dûrî Partiya Beis li Iraqê bû. Li vê dê jî armanca wan a sereke pişaftina gelê Kurd, tunekirina Kurdan û binketina wan. Me got dema Hafiz el Esed, me got vê dê dema ku Ebdulkerîm Qasim ji textê hat xwarê, li şûna wî Seddam Hisên cihê xwe digirê. Seddam Hisên ew jî endamê Partiya Beis bû, li vê dê jî nûnertiya vê partiyê dikir. Li vê dê jî di heman demê de bandor li Sûriyeyê jî hat kirin. Li vê dê Hafiz el Esed, me got dema ew jî Serokê artêşekê artêşekê bû li Sûriyeyê li hemberî dewletê şer kir û ew jî ket ser textê. Li vê dê dewleta Sûriyeyê bi pêşengtiya Hafiz el Esed dest bi kar û barên xwe yên Be'sî kir û tunekirin û pişaftin li ser gelê Kurd da meşandin û her karekî ku dikir jî divê ku girêdayî berjewendiyê wê bana. Me got gelek refrom û guhertin jî çêkirin, yek ji wan refroman avakirina encûmanên gel, avakirina encûmanên gel yanî Meclis Şe'b. Di navbera wê encûmanê de gelek partî hebûn lê va partiya jî ti bandor li ser civakê nekir. Di encamê de em karin bigihina ku Partiya Be'es li Sûriyeyê ne dûrî Partiya Be'es li Iraqê bû, wê jî her kiryarên nebaş û her ramyariyên tundî û stemkariyê li ser gelê Kurd daye meşandin. Armanca her dikan jî pişaftina Kurdan bû, tunekirina Kurdan bû û binketina mafê Kurdan bû. Di vê dê wana me bi dawî dibê em werin pirsê xwe nirxandinê çareser bikin. Pirsa ewil, dema ku Kurdistan hat parçekirin, Ferensa kîjan ramyarî li ser Kurda pêk anî? Me got dema wextê Kurdistan tê parçekirin, di vê dê Ferensa wek Îngilîzan ramyariya parçe bike û belav bike û birêve bibe li ser Kurda da meşandin û her cûreyên sitemkarî û Dagirkeriyê jî li ser Kurdan ê Rojava daye meşandin. Pirsa dua serhildanên gelê Kurd diyar bike. Serhildanên gelê Kurd me got serhildana Beyandûr, serhildana Toşa Amûdê, serhildana Ğûta û Şamê. Pirsa siya di serhildana Beyandûr de gel li hemberî çi bi ser ket û sedema wê çi bû? Me got dema serhildana Beyandûr hate avakirin, me got li vê dê yekîtiyek navbera gelê Kurd û Ereb ya ê eşîrê wan de çêbû, li vê dê jî li hemberî dewleta herî bihêz a wê demê. a Ferensayê bi ser ketin. Sedema wê jî yekîtî di navbera van gelê Kurd û Ereb de çêbû ji bo parastina maf û çanda xwe. Pirsa çara, Gelo serhildana Amûdê bi ser ket an na? Lêkolîn bike. Ji xwe li vê de jî min got serhildana Amûdê di dîrokê wê hene. Dîroka 1926 û dîroka 1937. A 26 li vê de jî min got bi serokatiya Seîd Axayê Deqorî bû û bi alîkariya eşîrên Mila û Kîka. Li vê de jî ev serhildan destpêkê bi ser dikeve, lê Ferensa dema metirsiyê ji vê serhildanê dibîne, bajarê Amûdê ji her çar aliyan ve dorpêç dike û bombebaran dike. Li vê de jî Seîd neçar dimîne ku derbasî Bakurê Kurdistanê bibe. Ji xwe serhildana 1937 me got di vê demê de dema Ferensa qereqolê xwe li Amûdê dane avakirin. Di vê de jî me got ev qereqol ne li gorî berjewendiyê gel bûn, ne li gorî çanda wa û kevneşopiyê wa bûn û hişt got pirsgirêk jî di navbera gelên Kurd û Misilman de derkeve, gelên Suryan ê Xiristiyan û Misilman de derkeve. Ji ber vê yekê gelê Amûdê êrîşî ve qereqola kirin û Ferensa jî bi balafirên xwe Amûd bombebaran kir. Em niha werin pirsa pêncan. Li hemberî stemkariya dewletên dagirker, rewşenbîrên herêmê kîjan ramyarî ava kirin? Li hemberî stemkariya dewletên dagirker. Di vê dê me got ew partî. Kîjan partî hatine avakirin? Me got wextê li di serhildana Sûriyeyê de me got dema stemkarî û tunebûn çêdibe li vê dê gelê herêmê dest bi avakirina partiyên demokratîk dest bi avakirina partiyên ramyarî dikin. Me got partiya yekem a bi navê Partiya Demokrata Kurdistan a li Sûriyeyê li Şamê hatibû avakirin di sala 1957 de. Partiya Azadî ya Kurdistanê di sala 1958 an de û Yekîtiya Ciwanên Ciwanan û Ciwanên Demokratîk a Kurd a Sûriye. Xalên projeya tunekirina Kurdan diyar bike. Di vê de jî me got dema projeyek hate avakirin bi destê Mihemed Talib Hîlalî gelek Tiştên nebaş, kiryarên nebaş li ser Kurda hatin avakirin. Me got yek ji wanakê derxistina Kurdan ji gund û herêmên wan û li şûna wan jî gelê Ereb hatin ketin cihê wan de. Me got a di duwan di vê dê dixwestin ku civaka Kurd ber bi cehaletê ve bibin, dibistan li herêmê wan nedidan avakirin, dixwestin ku Kurd jî di nava nezanîbûnê de û cehaletê de bimênin. Asya me got deriyê karkirinê jî li ber Kurda hatine girtin, ji ber vê yekê Kurd neçar man ku ji derveyî welat derkevin ji derveyî welat û ji xwe re li kar bigerin. Li vê dê jî nasnameya olî ji şêxê Kurda standin û xistin distê şêxên Ereban de. Ya dî jî di navbera Kurdan de şer û pevçûn dane avakirin ji bo ku Kurd xwe bi xwe hevdu tune bikirin. Pargehên leşkerî jî ava kirin. Mafê hilbijartinê jî dane kesê ku bi zimanê erebî dipeyivî. Anîna mirovên ereb li cihê kurdan bi taybetî li cihê sînora me ku navê gundê kurdan jî guhertin li her di navbera her gundekî kurd û kurd de bi gundekî ereb dane avakirin. Dixwestin ku li vê dê dijminatiyê û astengiya bixin navbera gelê kurd û ereb de. Di vê dê wana ma bi dawî dibe, min bimênin di kêf û xweşiyê de.